Merhaba Juara. Hun bıxayr hatın kardeşlesinse. Ez Gule. İro ez duxazım Juara bahsa roja xabikim. Min doh çıkır, çinnekir, min çidit, min çuxar, uçi hat saremin. Gelo hun amada ne? Doh jirojan penşembo. Ez sare sibahe zuşiyar bum. Di saat hefto nivande. Min jipajeye li derveneri. Hava pır xoş xuya dikir. Roj hebu u denge çivikande hat. Min deriye odaya xovekir u pşo liber deri dit. Ew jişiyar bubu. Vigo, miyu, miyu. U min fem kir ku pşo kemin birçi buye. Min peşi xwarin dawi, u paşe jî av dawi. Piştî ku min pişo têr kir, min desturiyo xweşwiştin. Beriya taştê min yoga kir. Heta ku ji destê min tê, ez her sibeh yogayê dikim. Piştî yogayê ez baştir hîs dikim. Dinya li ber çavê min xweştir dibe. Min yogaya xwe kir û dûre min ji xwe re taştê amade kir. Min çay çêkir, hêk kelandin, zeytûn, panîr û hê gelek tiştên din danîn ser sifreyê. Piştî yogayê dema taştê hîn xweştir dibe. Piştî nîvro ez derketim derve û demekê meşiyam. Hewa pir xweş bû. O min jî xwest li derdorê bigerim. Ez meşiyam, meşiyam û meşiyam. Min li kolanan zarok dîtin. Bi hev re dilîstin. Min li kûçeyan jin dîtin. Diçûn bazarê û sûke. Paşê ez vegeriyam malê. Ber bi êvarî dersên min hebûn. Beriya razanê jî min pirtûk xwend. Ez van rojan pirtûka Shakespeare ya bi navê Romeo Juliet dixwînim bi kurdî. Erê, Romeo Juliet bi kurdî jî heye. Û hûn van rojan çi dixwînin?